Gelê Zîlan yan jî Çemê Zîlan ew cihê ku bi bûyerên 1925 heta 1928 û lê qewîm bûn ev der ew der e. Ez jî li gundê Şora me û ew çemê ku ana dikişe hûn dibînîn jî çemê Zîlan jê re tê gotin ez ê ber nava gund herim. Di bûyerê Geliyê Zîlan de bi hezara însan hatin qetilkirin, di çem de xûna wan hilkişiya û ez ê jî biçim cem va xatîka min li vira ye silavekî bidimê emrê wî gelekî mezin e ka bîranînê wî çi ne di derbarê wan salan di wan rojan de ez ê jê bipirsim di vî heyamê han de li gundê Şora. Selam aleykum. Xatika min tu çawa yî? Silav û rêz. Xwedê îmanê te. Xwedê te poşman neke em baş in. Amîn. Çi dest û zendê bedew xatî ev çi ne ev morî û ev nexşe? Ev morî mincixê berê ne. Yê berê ne. Erê wele. Tu çend sal î xatî navê te çi ye? Navê min Zeytûn e. Zeytûn. Navê min qeydê de Fatma Fatma. Aha kê ji te re digot Fatma Özde. Kê ji te re digot Zeytûn? Me berê navê min Zeytûn bû ya me dayîne Fatma Özde qeydê de. Di qeydê de ji Fatma ye. Ewe. Zeytûn xweş e yan Fatma? Fatma. Fatma. Fatma xweş e. Digotin Fato. Erê. Tu çend sal î xatî? Ez 110 115 me. 110 115. Erê wele. Ahay maşallah. Şükür ji Xwedê re. Merhemeta Xwedê xweş e. Ku tu 110 115 hebe ew meseleyê Geliyê Zîla Keremê Elî Begê ew şerê ku qewimî tê bîra. Ez negihîştime wiro. Tu negihîştî. Na. Malxê min gihîştibî lê ez negihîştibî. Çi digotin, çi bibû ewan salana xatî ka? Digotin digo axeler bûn, mexmûr bûn, efendî bûn, laq bûn, hêca bûn, Berê de xwinedar bûn, nandar bûn, mêr bûn, camêr bûn, însan bûn. Birê min berê de kesî milê xwe danetanî. Lê tev hatin kuştin, piraniya wan Lê hatin kuştin. îca xelkê elemê ezel isa anî. Lê hatine kuştinê çûn. Belê. Lê siyaseta gelê zîla. Belê. Çend sal e tu di vî gundê de yî? Tu bi eslê xwe ji vî gundî hatiye Zeytûn? Na em Filistanê hatine. Qeza Elcewazî. Belê. Eh. Tu ji wir bûktî hatî? Erê wele. Ew der deşt e, zozan e, xweş e, tu hatî ketî nav vî çiyayê, nav vî gelî. Ewa malxê me got beskenê bav kolê min ez heme ser. Ha ha. Eh. Tu bi dilê xwe te mêr kir yan hema weqe hevdu nedît? Wele min nizanbû di mêr kirin çi ye. Çend salî bû? Ez çûk bûm. 15 salî bûm. 15 salî. Malxê mezin bû. Belê. Malxê mezin bû. Çend sal ji te mezintir bû? Bîstî sî. Hay maşallah. Avana tu dikarî dîsa destê xwe bidî nîşan yê xatîka zeytûn, avan moriyê pîran yê verê çend sal vana destê te de? Zû da eva dî da destê min de. 115 ez texmîn dikim xatiya zeytûn emrê xwe baş nizane yan jî tam nizane. Emrê hema sed sal hema tam hane gêlî. Sed sal ez tu maşallah li ser xwayî wê hê dengê te enerjî. Îman Quran, îman Quran. Ji wî ye yanî. Weyî îman ez berê de xwineda me ez eşya didim ez xêra dikim ez xêrata dikim birê min ez mêşker bûm taetker bûm niha jî ez xitmê xwe dewrê xwe salextê derdixim. Xatika Zeytûn şahidî gelek tişta kiriye û ev geliyê Zîlan weke min got destpêkê de jî ciyekî gelek gelek ku bûyer û mesele ku dibêjin siyaseta geliyê Zîlan gundê Şora jê re dibêjin li kêleka min jî dengbêjek heye bêguman yê ku şahidî li wan bûyera kirine ew dengbêj bi xwe ne di şahidiya Xatika Zeytûn de Em ê ji serdema Geliyê Zilan navdar ya Keremê Elî Begê ku bi dengê dengbêja gihîştiye roja îro, kilama vî gundê, gundê Şor. Erê ya vî gundî ye. Malbata wî tema di vî mezelî de ne. Ez jî. Bi xwe jî qebra wî jî di vir de. Belê ez bi xwe jî nebiyê wî me. Mîkrofona Rûdav 35 kîlometre ji li rojavayê Ercişê li gundê Şora ku ev der Geliyê Zîlan e, ew cihê ku qetlîama mezin lê qewimiye. Xûn di van çemê han de herikiye. Di şahediya çemê Geliyê Zîlan de em ê şahedî li dengê dengbêj Îsmet bikin. Belê, belê. Ay axê de were lê dayê were lê dayê. Lê lê dayê rebenê cara ve wede li wêran erdîşê diketim li birînciya. Me dît sive bû roka gundê me derketî zereqa tavê xwe daye serê çiya. Me dît jinekî cînara welatekî kurî li ber hemêsê eva hurmeta mînanî qulingê meha biharê nîsanê li binê beleka berfê derê li ser min da qîriya. Min cem xwe got eva hurmeta birîndar e sê topa 33 sungiya. Min got hurmetê çi bû çi qewimî min dî jinik vegeriya got mala te şewitî û tu ji min re divêjî çi bû çi qewimî. De belkî agirê kulê bikeve mala kafirê Dewrêş Begê. Ketiye wêrana geliyê zîla, dikuje xortê dest bi xwinebûkê rû bi xêlî zarê ber pêsîrê van jina dikuje bi sungiya. Ax mîrê min ferman ey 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 e fermana mîrê mîran ey ey e yeqîm fermana serê me kurdan e îro sê roj û sê şeve banga erebî nava me hildan e li me kilît kirine devê camiyan medresan e hey da ê û ê hey da ê ê hey da ê û. De were lê dayê, were lê dayê. Lê lê dayê re binê wezê li wêrana erdîşê diketim havîne. De belkî agirê kulê bikeve mala kafirê Dewrêş Begê. Eva kafira têla li ser têla Enqerê ra dişîne. Vegeriya Erzurumê üçüncî tabûrê durdüncî bêlikê kir qirîne gola û rabin çêbin çêbixevitin. Min sondeke wisa son xariye dê şerekî wisa di nava îslamiyê de çêkim, şandemalê eşîra hêviya mêrekî ku hatî bimîne. Ax mîrê min ferman ey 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 e, fermana mîrê mîran ey ey e, yeqîm fermana serê me kurdan e, îro sê roj û sê şeve banga erebî nava me hildan e, li me kilît kirine devê camiyan û medresan e, Kafirê Dewrêşbegê ketiye wêrana geliyê Zîla yasa kiriye ta ji pêçê serê şêxan melanê heyda heyda axê. Kalama bav kala bû, bav kalê hêca bûn, bav kalê axa bûn, bav kalê mexmûr. Dilê te şewitî mîna nîko. Erê wele dilê min şewitî. Malxezirana min e. Tima malbavana malxê min bû. Malxê min jî wê malê bû. Wexta ku tu qîzek xama bû, derdiketî çol û yabana tu mendik û caxê te top dikir. Tiştek piçûk bêje. Me pincar digot, diçinî, me kulam digotin. Me kulamê xerîbiyê digot. Me digot dayê xerîbê, dayê Dayê kevrê binê bîrayê dayê, dayê em hêsîrê gelê zîlan e dayê, dayê em xerîbên, dayê em tenê ne, em bêkes in. Ev kilam kî ji em bêjim bi hev re. Tu bêje ez ê li te bigerînim de. Ez ê çok. Ez xerîbê, ez xerîbo vê cizîrê. Ez kevrê, kevrê binê bîrê. Îsa çendî çend sal e ke destê min ê qetiya azê li esîrê. Bê xerîtanî piçetine ye çiqa zehmet e heqa zor e kesî nedî weke min e dilgirçikê min pola e qanatê min hesin e. Îşem çok kir. Ev bû we vana digot. Erê wele me digot. Li gundê Şora li Geliyê Zîla û Xatika Zeytûn û dengbêj Îsmet di vê demsala han de me guhdariya dengê wan kir. Îsmet.